Peyama Partiya Demokrat a Kurdistana Irane, bi boneya 47 sal derbazbûn li ser serkeftina şoreşa 1932 han li Îranê. Gelê têkoşerê Kurdistanê, gelên serhildereyên Îranê, velatiyên azadîşwaz, 22 rêbendanê salvegera 47 hilveşîna padîşahî û damezrandina Komara İslamî li Îranê ye. Mişabin, destkeftiyên şoreşê jî destpêke veşaş bûn û bi hatina ser destîlateya Komara İslamî ya Îranê re, konaşek din a diktatoriyê li velê destpêkir. Netewên bindestên Îranê berî her tiştî neteveya Kurd, li bende bûn ku monarşiya vinda bibe, vekeviya etnîkî û zordarî û çudakariya zîmanî, olî û çandî bi dawî bibe. Lebele bersiva Komara İslamiye bû ku fetvayek cihade bide, şer li ser Kurdistanê ferz bike, û vê jî her pêşkeftinek siyasî û aborî dur bişe. Partî, rexîstin û kesayetiyên azadîxwaz hevî dikirin ku hilveşîna rejîma Pehlevî de demokrasiye, azadiya çapemenî û ramanê, azadiya damezrandîna partî û rexîstinan û tekoşîna siyasî û herveha şert û merçên aborî û civakî yên çêtir li velatevan bîne. Lebelê, netenê hevî û bendevarî pek nehatin, li ser mekenûya diktatorî, zilm, çudakarî û tepeserkînê li Îranê dest pekir. Di 47 salên destîlatdariya Swêdê, diktatoriya devleta velayeta fekî jî bilî serdestiya muhafezekarî û bêmafbûnê tiştek neaniye, netevên Îranê jî mafên wan ên bingehîn bêparhiştiye, velatiyan jî zindan kirin, işkence kirin, darve kirin û kuştin, terörizm û kaosê li herêmê û cîhanê pêş histiye. Şer û vêranî aniye, cezayên aborî ferz kiriye. Bîhabûn, nebûn û tunekirin li ser gelê Îranê ferz kiriye. Gendeliya mezin û îsrafa çavkaniyên velet ji bo bîdestkistina çekên nukleerî û çek darkirî. Na komên terorîst, wêrankirina cîngehê û wêrankirina çavkaniyên binê erde. Navendên perverde û zanistî jî zanist û nûjên bêparhiştiye, me jî şuştin. û neçarkirina bi milyonan Îranyan ku koç bikin û swê jî cih û warên swê bikin. Hêviya jiyanê kuştîne. Nemazê di nifşên ku di siya rejîmê de mezin bûne û heta daviye. Di 10 salên borî de gelê Îranê bi berdewamî îradeya xwe ya bîdawiyanîna jiyana rejîmê, bi rêya grevên girseyî û xwepêşandanên girseyî yên mezintir nîşan daye. Di sibata esal de xwepêşandanên herî mezin li sedan bajarên Îranê hatin lîdarxistin. Lêbelê, rayedarên velet, ku di dema berdewamiya van xwepêşandanên girseyî de, di şetereya hilveşandina rejîma Swêdê bûn, bi fermana diktator Sameneyî, komkujiya herî bêhempa di dîroka Îran û herêmê de tomar kirin. Di serkutkirinî ya xwepêşandanan de bi 10,000 kes hatin kuştin, birîndar bûn û hatin girtin. Em niha salvegera 47 şoreşê di rewşek de bi bîr tînin, ku Komara İslamî jî her deme bêti rewatiya xwe ya siyasî, kanûnî û gelêrî vinda kiriye. Rejim tenê bi pekanîna komkujiyan û swînrîjandinê, kuştina xwepêşander û xwepêşanderên birîndar û girtî dibin işkenceyê de û avakirina hikûmetên leşkerî li bajaran kariye temene swê ji bo demek Kurd dirêj bike. Di vê rewşa dîrokî de, dema ku gelê Îranê jî bîdawiyanîna diktatoriya devleta velayefekî Kurd bûye, Partiya Demokrat a Kurdistana Îranê salvegera 47 şoreşa çîlevekî derfetek dibîne ku ragihîne. Yek. Di vê emrê nedin ku ezmûna şoreşa Îranê ya 1932 han dubare bîbe û diktatoriyek li şûna diktatoriyek din veredanîn. Şeletiyek ku piraniye gel û rexîstinên siyasî yên Îranê ji ber baweriya bi Xûmeynî û rêdana serkeftina vî û hevkarên vî kirin. 47 salên bi dayîna çan û swîna zarokên swê û vêrankirina vêlatevan têne dayîn. Ev suçek nayê bekşandinê ku meriv re bide her kesayetiyek û îdeolojiya otorîter ku fekiyên 10 salan tekoşîn û kurbanîdana kurên tekoşer û azadîşwaz ên neteveyên Îranê bigire. Îrana pêşerojê divê Îranek azad û demokratîk be. Îranek bi pirengiya etnîkî, zîmanî û olî, Îranek ku vekeviya zayendî bi fermî tenasîn û jî zilm û çudakariyê dûr e. Du. Yek jî erken herî giringên gel û rexîstinên siyasî yên Îranê ew ve ku lêzê bidin avakirîna reberiyek kolektif ku di hêz û partiyên siyasî û çîherengiya gelê Îranê di pêvajoya hilveşandîna rejîmê de temsîl bike. Di vî warî de em vekî erkes wê lezgîn û yê partî û rexîstinên din ên li Rojhilatê Kurdistanê dibînin ku diyalog û hevkariyê pêşve bibin, heya ku hevpeymaniyek Kurdî pêk vere. Di heman demê de em bank li rexîstin, partî û kesayetiyên tekoşer û azadîxwaz ên Îranî, bi taybetî yên ku jî neteweyên bindestên Îranê ne, dikin ku hesasiyeta rewşa heyî fam bikin û li dora bername û armancên hevpar bibin yek. Se.
Pişti tepeserkirina xuiniya serhildana gele Irane, bi taybeti kuştina bi hezaran peşanderan disibata boride, eşkere bu ku her çend guhertinek bingehin, u hilveşandina ve rejime bi reya peşandanın gele Irane, bi dikare vere bi deskistin. Bi ve boneye em bi rezdari hevgirtin, u yekitiya civaken Judayın gele Irane, di pevajoya şoreşa li diji diktatoria pehlevi de bi birtinin. Em her viha rez li şehiden çileheft salan tekoşin u berxwedana li diji rejima komara İslami li Kurdistane u li seransere İrane, bi taybeti jî de hezaran şehidin ve dawiye digirin. Em hevidikin ku bi yekiti u yekitiya hemi civaken gele İrane, em dawi li ciyana diktatoriye binin. U giyanen şehidin bi deskistina armancen wan şad bikin.